Bernameya gundê me dema hemû guhdarê Radyoa Star FM bi xêr û xweşî bê. Guhdarê me ya ezîz û hêja em îro bi hev re ne bi xelikeke nû li gundikî nû em ê çand û adetên û dîrokeke nû bi hev dû re nas bikin. Îro em li gundê Girê Pirê Paşa ne guhdarê me hêja. Ji xwe goke tê zanîn di Girê Pirê hene. Girê Pirê yek heye navê Girê Pirê ya Heco ew jî li Terbespiyê dikeve û Girê Pirê ya Paşa ew jî derdora 7 kîlometra dûrî gundê Girziyaretê Çolê ye. Guhdarê me ezîz û hêja em ê niha bi xelkê gund re bi hevdû re dîroka vî gundî nas bikin. Rastî gundekî dibêjin kevnare ye, gundekî xweş e, gundekî him mezin e jî em ê niha xweş li ser vî gundî ji xelkê vî gundî em ê nas bikin. Guhdarê jin û jiyanê û niha ya dê Kerîma û ya bo Ramadan her du bi me re ne. Ew jî ji gundê Girê Pirê Paşa ne. Em ê dîroka gund ji xelkê vî gundî nas bikin. Çaxê û bi xêr. Xêr û silama ser çava hatin. Erbistanan Çawa ne? Wela saxî hat elhamdulillah ser çava hatin. Rewşa we çawa ye? Siheta we çawa ye? Elhamdulillah saxî ye wa tişt razî bê. Ser çava hatin we ba bi qinata we ba. Te rehm dibin ji we ba. Kedê siheta te çawa ye? Xwedê baş in hemdê Xwedê ji te razî bin. Çi dikî çi nakî? Xwedê mamî çi kir? Şixulê te îro nîne te çi kiriye îro te çi nekiriye? Xwedê îro tiştekî îro nekiriye min avka xwe û dagirtin û şixulkî xwe dikim û bûk li mal e û. Erê yanî na şixulê bûk şixulê. Xwedê em têra xwe dişixulin çawa? Walla weke nekariya xwe dikin. Berê tu bêhtir şixulî ji niha. Xwedê bêhtir lê me nexwe ma niha. Niha nema zêde karê. Tawî ma bawî ma. Yala niha ne weka ewil e. Dîsa em têra xwe dişixulin bes ne weka carê. Zarê ku carê zarok hûr bûn. Em diçûne pûş, em diçûne sergîna, em diçûne me nan çêdikir, sê çar teş nan me çêdikir, ne weka niha bû. Erê şixulê berê piçekî giran bû jî. Erê wala. Lê ya bo wala em îro dixwazin dîroka gundî Girê Paşa ji we nas bikin, çi ji te bê, çi ji ya dê bê, ka kî ji we nas bike. Wala Girê Pirê Tarîxa tê bîra me Girê Pirê. Ew xwe Girê Pirê ê Hac û li Cemel Terbespî jî. Na ev Girê Pirê bi nav hata ev gira gir hebû. Û pir hebûn her bêdîn ha ketê bin avê de 72 de ser çêkirin. Kede bin avê de pir hebû ji kevirê reş bû çêbû beriya niha paşa li vir bû. Paşa kî ya yani? Paşa bavê Newaf bû li Rimêlê bû wekîlî li Girê Pirê bûn. Wekîlî bûn pişt re Newaf wekîlî hebûn du coj Girê Dêra dihatin ji ji Neqeba Helêq Û girê dêra de digotin Gola Şebû li wê de cisrek hebû, di cisê di cihê avê dihatin. Xwedê zane ew ew coş zû ve ne. Fransa bû, di Almanya de bû, doxtê Almanya de bû, doxtê Rom de bû. Ew di her du cihê re dihatin, wekîlê mala paşa li vir bûn, paşa xwe Rimêlê bû. Dikirine birinc, dikirine ca, hasila niwa bi didanê de. Fêm dikê? Piştre li vir gund gund piçûçik bû. Gund hema abû serê girê. Ma niha ya bû te behsa Newaf kir û Paşa kir ew Paşa Paşa Newaf kurê Paşa ye. Newaf Hê gund hê gund neseleman bû kurê xwe. Hê gund neselam kurê xwe Newaf. Erê. Wekîlî li gund bûn, gund serê gurê bû. Gir tenê. Dema wan her du ka tu gihayê wê demê. No, bavê me got bes ez giham hê gund nîvê gund hebû li serê girê. Wekîlî li vir bûn, av tu were çi piştre aş çê aş jî çêkir. Wekîlî li vir bûn, aş çêkir û aş çê av kira aş. Piştre Niwab dest qesrê kir. Hê Niwab li Rimêlê bû. Erê. Qesir çêkir, şolê sê çar sal e 57 de çêkir. Qesir li vir çêkir. Elgirê Pirîcik heva qesera reşa dest bi qesrê çêkir. Di 53 de qesir. De qesir yan bijê de oda. Na qesir. Qesira kevirî bû, yekî felleh çêkir jê re, digotinê hena ji Qamişlo bû lê dikir. Ji xwe 357 de bilişî tişxil û yanî di 53 de qesir xilas 53 de xilas 47 kêmî ji xwe sê çar sal e kêmî wilo qesir xilas kir. Ji nûka Newaf hat tê de rûnişt û ode çêkir û çêk bû muxtarê gund. Hingî gund halo bû bice ji gund serê gir bû serê gir bû. Bes gundê we gelkî mezin e. Çend mal tê de ne? Niha. Niha zêde jî Na ewin ewin hindik bû şixulê sih malekî bû dora gir bû. Erê. Hê Newaf nehat bû gund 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 tê de bûn. Û pişt re Newaf îda wekîlê xwe şand Newaf hate vê dê kete qesrê de. Eywa. A. Û niha ya bo çend mal? Xwedê niha zûdê notî ya. Bêjin belkî sedî heye. Na dor notekî ye. Ewil germ be jî çûn. Çûn çê tedî Şam yê ewil em gundiyê bin yê zewicî tedî li vir nedima. Xanî çû ji xwe re Şamê çû bela da pîreka xwe dibûn û çû Şamê wextê şixul çû ji xwe re dişixulî. Eywa. Erê. Niha ya bû em bêjin dema ku hûn hatine gund çawa bû? Dema ku gund ava kirin çawa bû? Ez min ji te re temam nekir. Hê hê Newaf nehat bû girê pirê digotin Eliyê Eliyê Filistînî. Ava me ev çemê me diherikî. Av ji Tirka dihat. Ji xene ji Tirka av dihat kehnî jî hebûn. Rabû Elî Filistînî hebû jê re bixçe danî. Li ber vê ev cewab gotî te neqeba Helêq û Gola Şem girê dêra dihat kire bixçe. Yanî cemiyê enwaê fêkî di vê girê pirê de hebûn. Bixçekî ecêb û xerîb bû. Te çi bi sê masê ere pirteqan şixulê zeytûna ma zeytûn hengî berê nebûn. Be te çi derd amê dinyayê de hebê di vê de vî çandibû. Wekîla çand piştre niwa bixçekê bixçekê ecêb Berê gund bi dehla û bi dara Aa dehli bû bixçe bû çê bû spîndar bûn xanî bûn xanî berê kerpîçî bûn hala çik nebûn illa qesr hebû. Aa vêca niwa piştre 53 daha qesr xilas kir heke tê de matorê kerbê danî piştre medrese tê de çêbû Muelim ji daxil dihatin diketine medrese çêbû, ji Gîzare dihatine medreseyê, ji Mixê dihatin, ji Helêq dihatin, ji Kêşkê dihatin, ji Kevirê Dena dihatin, cemîê ehwarê gundê me dihatin li vê din medreseyê, medreseyê de dixwendin ehdê Nuwab de Nuwab Qeqanî dawa û dor 3000 pezî hebû, camêr muxtarê gund bû, tirmêl gund de nebûn çimkî me hemû pey illa tirmêla wî hebû û piştre hino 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 tetewir pê re çêbû, gund çêbû û sed piştre di heftê dua de hat sed lêdan. Seda wê jî gelkî mezin e. A seda me lê dan di hefteyê dua de xilas sed xilas bû. Ê ca enim dane Newaf û di 62 te dî erd jî hat astandin. Ev bixçe henê dane felahe û erd birîn û ew diran tên min hemû bû behr. Behr bû masî bûn av bû aveke ecêb û xerîb bûn. Û bixtê paleyê paleyê tê bîra me. Carê bênder hebû di wextê paleyê de di wextê cuh de tê bîra di wextê cecere de tê bîra me. Dema berê wilo bû. Ev dema berê bû. Paleyî bû cuhd bûn. Gêre bû. Cer cere têne bîra me, Trimbên ma trimbên nebû, dewarî bû, ev zifta me nebû, me şê çûne ser cehedê min dihatin. Gund hino tetewir çêbû, xwedê ji gund de trimbêla Newaf hebû, pîka bike wî hebû. Erê û hino du piştre vecî hino hino. Hukmê Newaf dîtiye? Erê me hukmê Newaf dît. Çawa bû ser gundî? Xwedê baş bû. Camêr baş bû, ne xirab bû. Û niha kî gund hikim dike? Niha kes nîne. Kesek nîne. Xwe bi xwe ne, muxtar kes nemaye. Erê nemane li gund. Na me muxtar bi xwe bi xwe mane. Yani niha dî dibêjin meselen mişkilek li gund çêbê, di kes rabine hevdu, kî meselen çê serhê deqe bê nawa de çêdikê, kî va tişta dirabê di gundê we de. Xwedê tu camîrê wilo mezin jî nemane haka hinek wilo hebin qista hevdu. Yan meşakilê gundê we nînin, em dibêjin tifaqa Xwedê gundê we elhemdulillah heye. tiştekî wilo nîne, me tiştekî wilo nedîtiye. Na. Û çendek de ne weka berê ya, berê dema pev diçûn tê bi bîraya min de mana emrê dor 63 sal e fêm dikê. Zila biçûn wê rojê xwedê gundî pev ne ji spiyê gund hebûn. Digot wela gundiyê me cîranê me pev çûne eyb e em ê çi wan lebînin. Xwedê êvar çû ser hewa dikirin yê te'da çî bi zil çik Yani em bêjin ne weke niha xey dom nake. Berê di wê rojê de wa wa lev tanî. Ha bi dilwa nedibû sibeh. Digot eyb em gundiyê hevdû ne em cîranê em çilo diramine hevdû. Ê şîmet berê hebû, ê xweşî hebû, rehm hebû. Berê tev arî hevdû gey xanîkek çêba arî hevdû dikirin yekî bê dereke heba tev di arî çûnî berî savar dikerandin hemû karî hevdû dikirin berî axe bana kak vat teawunî arîkarî hebû Teawunî hebû. şîmet hebû yekî sewalek gurand ve xwedê eyb û bifiroşê jî dida gundî xwe dida cîranê xwe hêk mas mafirotin çiyan û di gunda de nebûn eyb û Niha tiştanî çawa ye? xwedê niha wilo berî hemû arî hevdû dikirin axe ban dikirin karî dikişandin tiştî wilo bi heq nebû. Tifaqa gund niha em bêjin heye. Xwedê baş e. Her kesekî li mala xwe tişt. Çi eşîre di gundê we de hene? Xwedê Elîka hene, Omerka hene, Seyîd hene, Basiqlî hene, Hemika hene, Dorka hene. Te çi teqlîd bê? Axayo? Axay me nîne, muxtar nîne. Erê yanî dema wî. Bes. A kurê wî ew na hene. Niha kurê wî bes xitim pê re ye. Yê kurê Newaf Hesînê Newaf xitima gund pê re ye. Xitima gund pê re ye. A xitima gund pê re ji aliyê hikûmetê ve pê re ye. Qey navê gundê we ji aliyê hikûmetê ve çi nav e? Qinêtire ye û kurmancî girê pirê ye. Te min gote te bi wê girê bi gerî û pirê hatin nav kirin. Navê kine girê pirê. Ev girê me ye û pir kine kete min avê de. Pir zû ve nayê bîra kesî ava. Bes tê bîra me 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 esasê dît. Eseriye ne eseriye. Girê belê gir eseriye. We tiştin meselen dîtine. Xwedê me tiştek nedîte. Belkî neka dîte. Carek hikûmetê çend cara hat ji aliyê xwe ve dikola paqij dikirin. Çend sal de nehên kes xwediyê jê bînî. Na ne me mesmûha. Erê nahênî de me nehkirin. Î de kes nahên xwediyê wan jê bêne. Niha dê gundê we meselen bêjin bi çi tê zanî, bi çi tê naskirin? Yanî em bêjin girê pirê bi çi tê naskirin? Yanî girê pirê bi gireyê pirê tê xuya Bi girê xwe tê naskirin yan bi seda xwe tê naskirin? Na na sed niha çêbû 172 de çêbû. Niha çêbû. Gir û pirê tê. Girê pirê. Girê bû û pir bû. Mar her çi gundê heye bi ille bi remzeke wê nav lêkirinê. Erê bi remzekî. Ez jî bê ême meselen bi remzî tê naskirin. Erê besa ve ne gir ziyareta gundî hatin de. Çima girek bû gire û ziyaret ser bû. A. Wilo ye. Girê dêra gir bû û dêr tê de bû. Dêreka filaha tê de bû. Digo girê dêra. Rast e. Mesela dibêjine kêşkê mana çem bû serê serê kêşik ava kiribû bê kaşik. Bice navê kina kêşik. Ewlo. Sêgirka meze sê girtê din bê sêgirka. Wilo her gundekî bi remza bi remza wî nav lê dikirin. A ez jî çê Erê. wilo dikim. Bes Ewil gund rastî gundê me gundê we gundê we gelekî xweş e gundê me yanî ewil xweş bû berê erê niha niha hê ne xweş ziftkiriya dibû. Erê. lê xweş e Niha mesela girê pirê menzar beriya na xweş bû. pîşedara. Doxtê boxçe de heyî xweş bû, doxtê nga çemê me diherikê xweş bû. Manzareke ecêb û xerîb bû. Xwedê çi ser hêv digot ka çima ez me çine girê pirê. Întîfaa çê bû tedî ji eqtaa erda destan de heta hat got ma bina girê pirê me erdê girê pirê bidin. Gî xweş bû. Erê xweş e. Mezin e jî erdê Gundê wa. me mezin bû xweş bû erê. Medrese tê de bû, av tê de bû, doxtê nuav da kehreba hebû. Kehreba da gundê xwe da cîranê xwe. Nuav qesir çêkir, mizgeft çêkir camêr, oda wî hebû. Berê em çûne. Niha jî oda we heye? Oda gund. Na, ya wî heye, ya wî heye, ya wî heye. Beriya wî jî doxtê xwe de odayî hebû. Alem çû odê dî, berê alem çû odê. Niha jî naçin odê mesela. Xwedê carna hinek diçin, kê biçin, camêr diçin. Dora wanî ne. Heta na camêra me tinc neqecî destê wan nedîtiya. Ne wî ne bazarokê wan ne bavê wan. Niha bo me tişkî pirs nekir ino gundê wa mesela kurd tenê tê de ne yan ereb jî bore ne. Wala ereb jî hene. Ereb jî hene. Ewin em kurd bûn. Mala Newaf xweş xweş xwe berê camêra di vir de bûn. Erê. Û di malbatê we ereb jî hene li vê de ne di malbat û malbata we ti kesî ereb nîne. Ew xwe çar pênc mal in jî. Ew xwe çar pênc ev malê wan e mala paşa ne û di malê dî ne. Eywa. Ew zû ve li vir in. Ew ji mala Newaf re hatine vê. Mirebiyê wan bû mala li vê de. Mala Newaf belkî deh jin e. Na a mala na mala wan e. Û mala vê Helebî bike Helebî jî hebû ew mala ne ew cinanê wî bû gundê Sitam. Ew jî Helebî bû camê ti teada wî jî nebû. Hatibû li cem cina bes ti kesî em xwe xwe heta niha jî ew in em in. Û zarokê we zane kurmancî weke me çilo em zanin kurmancî ew jî zane kurmancî. Erê me bo yek di nav hev de bimêne illa me fe'lmê wî zimanî. Erê xa gerî pirêke me gerî pirê ji niha ve ya. Berê jina ava bû kes zanê kî tê de bû. Ew ew cewê gotina te kes nizanê ne kî tarîxê ava bûne ew pira ney nayê tarîxa ti kesî. Berî wa hinek dî di vî gundî de hebûn î de hûn hatin ne? A mala erê hebûn me xwe li dû girt. Mesela hineka xwe li hineka digirt, hineka xwe li pismamê xwe digirt, xwe li kuramê xwe digirtin fêm dikey. Heta vê cewlo mezin bû. Hino mezin bû, mezin bû tetewur çêbû ji gund bela bû. Ji gir girket û ji gund xwe dana banî gund mezin bû. Eywa. Erê wilo. Niha dê tê tiş dema berê dike gund yan dema niha? Xwedê dema berê xweştir bû ji ya niha. Ma ka niha? Ma çi xweşiya niha heye? Hemû tawî bawîne û nexweş bû ketine û carê min çûne pûş. Me çar piştî pûş rojê tanîn û me çar teşt nan çêdikirin û û me deh zar û peyra xwe ya xwey dikirin û û torê xeswa jî bi me nedikir ji deyêl ve û wela me tedarî dixwar wela. Tedarî hebû. Erê wela hingî hebû lê hingî dîsa ji niha xweştir bû. Yanî. Xesû dirabûne em ho. Xezûr dirabûne em ho. Mêr dirabûne em ho. Û niha xalê min te re çawa ye? Niha hew karê rebeno mayî çi kê ji nûka. Wela. Wela me tedarîk nema me nexwarî. Xeswa bi me nedikir. Wela çar roj mane bêza dixênî de bêja. Yê niha vêca ew bi min ho nakin jî hê. Ew razayne em dirabin dişuxulin jî dêla we. Hê jî neqayîlin. Kêfa niha ne weke berê. Na wela. Wela berê direqisî, kê bûn, kê bûn. Wela Xwedê Tu çi dawetê berê dikê? Dawetê berê xweş bû, sê roj sê şeva lê dida, bi dawet bû, bi kê bû, bi xitiyara ve, bi zaroka ve, bi mezina ve, hemû direqisî nedigot vê enê eyb e, ha çima te direqisî. Sê roj sê şeva yê mitirb lê dida. Mitirb ne pera bû, şabaşa bû. Sê şev û sê roja çîk bû. Bû bi dewara tanîn, bi ereba tanîn, bi kê bû, aşk bû, ji xwe re direqisîn. Bi xitiyara ve, bi zirama ve. Ket milê hevdû de, ev eybe hene çi hene nebû tiştê helo cem û. Em 12 13 salî bûn eyne zanîm. Xwedê me zava jî nas nedikir. Me nizanîbû kî hatiba êvarî me nizanîbû kî ya. Erê zewaca berê zêde Erê erê walla. Xwedê me zava jî nas nedikir. Hevdû na nedît. Dê bay me çû dixwestin û çû tanî wala kurê me weka xwe ji te re xwestiya. Tanî ne şeva ewil me hevdû nedît. Erê wilo. Walla me hevdû na jî nedikir. Bes kê Gotiba kî may gotiba eşkuza kî ya. Kêfa berê xweş. Nizanim. Walla Mana dawetê dawetê berê karî û eydê berê karî. 12 sal kiribûne nû eyn 12 bû 13. Erê digotin dawetê berê xweştir bû. Eydê berê Bila xas dawetê gunda. Erê dawetê gunda ma eydê berê jî xweş bû. A eydê Ma eydê berê xwedê çi mala em çûnê hewl û sifrî goşta çêkirine şeadekî spî girtin têdî were Qefalekî spî ho pê ded kir Xwedê bakirine min got kurêm kurêm were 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 bixwere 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 goşt bixwe. Were were. Niha te çê Mirîşkekî çi nekine heşa nav rihanê xwe de tu xwe nav nav cîrantiyê xwe ne bikine senetiyê. Erê walla piştê xwedê eyd xilas bû em zarok bûn pîrek em diçûn bixçê nav hebû dar hebû xwe kil dikirin. Morîs xwe bû ta dara xwe kil dikirin. Xweş bû berê ne? Êvara xwedê heta êvarê pê direqisîn wec êvara çû direqisî ji xwe re. Were bi dev ji xwe re digotin direqisîn. Heta lêstûkê we hebûn. Erê bûka mîra hebû çavçinkê hebû hemû tişt em ji xwe re dêjin Xelkê ew destar hêr dikê çê dikirin stran digotin. Ne bi xwedê. Tu nizanî. Ne wellahî ez nizanim. Metê bayem zanîbû çû. Erê wala wî nezanî. Erê berê zanî. Kê ku berê haşa ev tişta henê ez qiya çêne bi xwedê pîrek ev çemê me nîne bi ser ev çemê me. Xwedê pîrek xwedê tev de ketina av de ev tişta henê nebû lê. Ma cem Abdûna me dinya xirab bû tiştê berê wilo nebûn. Walla keçka xelkê çû hetê vera şoxleyên dikir ciyayê bavê lê nedipirsî. Çima eman hebû çi ki min nedigot keçka min çima nehatiye mal haşa haşa ji ber tişkî. Yanî wilo tişt dinya hingî hingî dinya wilo xweş bû ev tişta pêş paziqî çi wilo nebû na. Hingî heqa em hot şixulî jî lê em hot pê bi xwe nedihsa. Na walla. Walla ne weke nexweşiya Taba xwe nedihsa. Na taba çi taba xwe nedihsa. Mana berada nebûn ava cemidî nebûn merwaha nebûn ava kuna bû walla ew qat temet xwedê me haj bû jîn haj jîn tabê me kiriye. Walla heta êvera Însan çima însan mebsûd bû mebsûd bû kêf bû xweş bû. Kêfa berê hebû. Kêfa berê hebû. Teawunî hebû. Însanetî hebû, camêrtî hebû. Paleyê hat kir dikevte pêşiya dev stiran digotin te digot qey daweta li cem. Rast e dê bû. Rastî tiştê min ji axaftinê we jî nabê civata civata we gelkî xweş bû. Em heya sibê jî di behsa dema berê hûn ji me re bikin ez têrek têr nabê. Xwedê heta sibê ez bijim xilas nabim. Tişta me dîtî. Tişta paleya û Gelekî bi xêr û silamet. Spasiya we gelkî dikim. Saeta we gelkî xweş. Ehla û sehla. Guhdarên jin û jiyanê em niha li nava gund dimeşin ya dê li ber tanûrê ka mêzin belkî gelo nanê tanûrê çêdikin. Ehla û sehla ser çavên baş min Em ê nanê tanûrê çêkin qubanê. Wa nanê tanûrê çêdikin. A ez ê çêkim a. Ê tu ji kengî ve dest pê kiriye ya dê? Ê walla zû de me dest pê dikir, me nan çêdikir, me hevêr dikir, me tepik çêdikirî. Xwedê nû, Xwedê ez niha çi nema çêdikim. Bes carna nan nebê, a carna nan nebê dilê me heriyê carekê em ê ji xwe re çêkin. A lê bes min nû a û jê pê de Niha tu çend nana çêdikî? Walla heseb em gelek bin em gelekî çêdikin em hindik bin em hindekî çêdikin. Wa û tê sêlê jî çêdikî erê? Erê Xwedê sêlem jî heye. Dê baş e walla xuya ye tu cê hatî. Xwedê sêlem jî heye Xwedê tenûra me heye hê berê ne. Hê berê ne. Erê walla hê berê ne. Heya niha jî yanî tu pê kar dikî cem te ne. A a dilê me her rê dem çêdikin goşt çêdikin û ji xwe Ka tê te îro nanê xwe te çawa çêkiriye? Nanê me me vê sibê tirş kir. Kî te saet pêncê A a sibehê zû min ho tirş dikê Erê. Wextê bû tirş bû min ho tenûrka xwe darê û nanê xwe çêkê di wextê firavînê de di wextê şîvê de. Ka îro te firavîn çê kiriye? Wellahî Xwedê merge ya. Te efiyet bê Rabbî. Bes gereke te nanê sêlê çêkiribe ya. Xwedê neçixa nanê tenûrê bi mergê xweş e. Wellahî ezîm. Erê wellahî. Dê bila dê efiyet bê Rabbî. Saeta te xweş. Xwedê birakê te bihêlê. Guhdarê jin û jiyanê û niha ya dê Xedîca me re ye, ew jî ji gundê Girê Paşa ye. Wê ji me re behsa dem û dewranê berê bikê di gund de. Çaxê te bi xêr ya dê. Xêr û silamet ya dê ser çava. Em baş im keça em sax ya wa. Elhemdûlillah em baş in ber kerema Xwedê ne keça. Xwedê bikim Rebî ya dê. Siheta te çawa ye? Wallah em baş in elhemdûlillah. Halo biqedê ni'met e. Ni'met e ne? Erê wallah halo biqedê ni'met e. Erê bi Xwedê. Tu çi dikî tu çi nakî? Keça em Xwedê nema em karekî dikin. Berê me kir heta em westihan. Vê gangî te kiriye ji bo wilo nema dikarî bikî. Erê bi Xwedê keça me dew keyandiya. Me pez dohtiya. Em çûne bêriyê. Em çûne solhê. Me bi serê xwe piştiyê pûş anîna. Em me çûne me lûh lane pey pala. Ma em bê me me hemû tişt kiriye. Ma me nekiriye. Te gelek şixul kiriye. Erê bi Xwedê adê me me lû dihlan pey çar pala pênc pala. Me me lû dihlan werîsa me me girîş çêdikir wek vî xanî me çêdikir. Erê walla. Ma erê tu bi xwe tu ji vî gundî yan tu bûka gundî? Na walla ez ji vî gundî me. Em mala me ewlî ne li vir bû. Erê. Ez ciya çar zarokan bûm em hatine vir. Em bûne sakinê vir. Erê. A. Û te hem şixul ez bijim te di vî gundî de kiriye. Em li vir kiriye, em li gundê xwe kêl kaniya ne bî bûn em. Erê. Em li wir bûn. Erê me tepik çêkirina, me pêvedanê berê bi hêtava me çêkirina. Ya dê û tepikê berê çawa çêdikirin? Bê me niha şevê huzûrê me me rîx kom dikirin û me av lê dikir û me pê lê dikir, me pê lê dikir, me pê lê dikir û me çê dikirin dikirin. Tepikê heqa me dayîne çola heta hişk dibûn. Me kaçan pê xwarin çê dikir. Ew pê xwarina berî. Ha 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 pê safa, birinc, dane xav, hemû tişt. Gaz û tifik nebûn. Na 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 tişt nebûn ev tişt nebûn vê taliyê niha bû sopê mazotê derket. Nexwe berê we çawa xwe germ dikir? Wallah sopê tepka bûn keça. Ew jî tepik bûn. Ha ha sopê tepka bûn. Ew Vê çawa mana ne her erê? weke pişta vî xan vê anîşkê de. Me tiştî tepik dikirin heta berskê ku jîleka. Heta dibû sibe me xilas dikir. Wa. Erê wallah. Hê wilo bû. Ev hingî jiyana hingî wilo bû. Erê wallah tepik bûn û pûş bû em çûne solê û me. Dew dikeyan û me pazdo dihit û me çêlek dihitin me Walla me xwedê min di piştî pûş de anî nû ez hatim me min dew dikeya. Sê cihêk, çar cihêk. Dew mas me dikire me şikê dew, av pê ve dikir û me ha ha derê vê hewşê darek li vir bû. Ha li vê dê. Min dewê xwe dikeya ber siha darê. Vê xweş bû xwe te dikeya nilo yanî Ay Wallahî xwezî bi hingî ne xwezî bi niha. Çima yadî? Vê kul û qehra niha kaçe. Xwedê em dê em baş in em ne baş in, ne mirtah in. Ku dê tu meyzênê şer a û birîndarî ya û mal mal xirakirina me ka xweş, ka xweşî hal û xweş a. Min zana em cêhil bûn hingî, min zanîbû ne dinya haya ne hema digot qey dinya ev em tê de ne. Me wilo digot. Me va sala me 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 dinya bi çavê xwe dît. Vî agir ketî xênî dey me vî yek kir. Gundek nehişt, zarok nehiştin. Tu dibînî hemû çol û bêlana ketên, hemû di ava de xeniqîn. Ma ev hindik a. Kesê go derketin. Walla hemû dil bi kul in. Xwedê bawer ke tu çar însanî dilê a xweş tu naderxî. Bawer nakim. Hema wilo mutala xelkê ketiye ser rihê we û vî şerî û. Yanî yadê em bêjin tu jiyana berê dikê bêhtir jiyan ha. Erê wallah min çêtir hejê dikir. Bi Xwedê keça min bi Xwedê navê çi 50 60 pezê me hebû hingî berade nebûn. Me nikarîbû amêz bûn tirş bû. Me xurme û dew dixwarin. Me meyir çê dikir me meyir dişişt dew diberda ser carna me mast diberda ser min digot walla tirş e. Taşiya me ew bû. We berê berê şixulî cahiz nebûn hem tiştê bi dest dabûn we bi destê xwe çê dikirin hemû tebîî bûn. Erê walla erê walla tebîî bû hemû tişt tebîî bû. Xwarina we ji xêrî mihîr û savar çi bû? Çi bû xwarin zehf bû. Te zistana va xwe te li serê bana dimeyzand her malekê sih kundir 40 kundir serê bana bû. Kundir. Kundirê sor. Ez ji bona bixina min re ba kundira. Na na kaça. Wê kundirekî xwe şikênin û hinek dan kutin û wê hestûna avêjine na stûyê pêz. Erê. A bi me bi me gezo bû. We çawa dixwariya dê. Navê vê xwarinê çi bû? Walla xweş bû. Me digotê dan kut. Me digot heşa me digot tiftî. Me ev nav lê tanî a. Me nak dikutan û me dan dikuta. Û me dermale digirtin hingî. Veca heqa goşte dermala jî bavêje nav, bi xwedê kaça me tiştek nedîtan, bi me gezo bû me dixwar. Wilo bi quwet bû. Ew xwarina ne niha xwarina niha hemû firinciya. Mo pê dikevê. Wallah. Ne heta em nanê me ne tebîî ye. Berê ez bêjim heta macî jî nebû. Na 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 macî çi. Baharat jî nebû. Na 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 ev tişt nebûn. Dermanê germ bes. Erê. Dermanê germ hebû. Ev îsotê henê mo ji xwe re hişk dikirin. Me difiridandin bi destkê xwe. Erê. Wallah me wilo çê dikirin. Û nena jî vê gawa. Wallahî nayê bîra min eyn nena nebû. Hanha vê va va sala çêbûwa. Cercîl nebû. Wa ew jî nebû. Erê wallah nebû milûxî nebû. Pîvaz hebûn? Ah pîvaz, bacan, tîto ev tişt hebû. Niha lehne baş qene keça. Û ev jî baş qene. Ha lehne baş qene, qurnebît baş qene, û tîto baş qene, sirke sor baş qene her yekê. Ji xêrî rûyadê xwe niha em bêjin xwarina meşhûr di gunda de çi ye? Meselen di gundê we de. Gundê me de? A. Niha keça min wê mesela ezîmekê çêkin na. Erê. Wê birincê çêkin. Wê kutilka çêkin, wê milûxiyê çêkin, wê şamboreka çêkin. Ev va çêdikin. Ma yê çi çêkin re Erê xwarinê ezîma wilo ne? Ezîmekê wilo. Wekî ji malê re jî em dîsa birincê çêdikin, savara, hinek dên çêdikin. A wilo. Û gelan ji zehf e û hingî vê sebanix û hingî bi vê qoratê te silka û ev. Erê geya jî zehf e. Mesela goşt e û. Heta niha meselen bêjin tu kutilka û şamboreka wa çêdikî? Ha em xwe em hema deh kutilk çêkirin. Hê kutilkê me li mal e. Te çêkirin? Ew na keçik çêdike wallah na çêdike. Tu çê Ez zanim. Tu zanî bes bêga tu nikarî. Wallah ez karim beroşa çêkim. Hêlk, şamborek, wallah va zanim. Ne keş ji ber destê me elimiya. Ê te çima duh arî nekir? Ha? Te çima duh arî nekir? Ez ne li mal bûm. Wî ne li mal Ez Qamişlo bûm. Ez çûme ser dixtor. Tena xwe min sed piştî pûş min bi serê xwe anî kiriye avê tarekê de. Û wê ev ji kayê re, ev ji malê re, ji bana re em bixine serê bana de. Û başqeyê kayê min başqe daniye cem wî teransê heye wî alî. Ev hengî berê. A a hem bikuje nikarim me li kesekî dixênî bide. Hengî şixuliyê te'diya. Nikarim. Wellahî xîret heye qewet nemaye keça. Destê min timezeq ez ketime pênc sala timezeq destê min re çêbû. Destê min tê şênika pê bişixulim ebed. Ez şixulim tarihî. Erê walla. Ê carî heş xwe hebe yadê. Ma çi heş xwe hebim. Aha carika ev keçik di heme pêre vije ne li mal bû ev keçik bir bû ser texto. Ez mecbûr bûm rabûm cilê wê keçikê şiştin. Qet nefiraxa bûm şiştin. Êvarî ay ayam bû. Û em ê ma bê çi kin. Emr jî çû. Çend salî yadê li te xuya nakê Walla keça min emrê min 68 e. Walla li te xuya nakê maşallah pora te sor dikê wecihê te weke wecihê sêvekê ye xweş dikê. Wallahî keça min çima zê veşêrim. Erê pora. Hinek hene xwe biçûçik dikin yadê. Na na bi xwedê ez aha zê serê salê kevme eyn şêst û niha de. Maşallah emir dirêj bê Rabbî. Xwedê ji te razî be keça. Vê ceyadê me kevne saleke nû da yanî çi hêviyê te hene ji bona vê sala nû? Heme bi xêr û xweşî be înşallah ser camê re de werê. Em hêvîdar in ji Xwedê û mewlûda pêxember bi xêr û xweşî werê. Înşallah. Erê wallah Xwedê Teala ve hevala bi ser bêxê mirad û meqsedê wa bikê kezeb destê wa bigihê miradê. Erê wallah. Ya tê wela tistê min ji civata te jî nabê saeta te gelekî xweş. Û li vir em gihana dawiya xeleka xwe. Heftiya werê dîrokeke nû, çandin û adetin û teqalîdine nû em ê bi hevdu re nas bikin. Û li vir hûn bimênin nava xêr û xweşiyê de.